براستی پار وەکە ئیرۆ نەوەک ئیرۆ وەک بێ هێدیسان دەکردبوو و دیسەژی جارەمە هاتنەمەش بۆ مامۆستای دەستوانە هێژا مزگین حەسبۆ بوو مزگین بۆ خۆدان بەرهەمە خۆدان کەرمە خۆدان کەدا گۆ باش خۆستان هێت بە زمانی کوردیدا چونکی دەستپێکاوی دا زمانی عەرەبی نویسی ژە حەسبکردناوێ ژە زمانی وێرە گۆتەکاری بۆ ئەوەی هەستێ خوا بگرێنێ خوێنەرێن خوا بە زمانی کوردی هەڤۆکین کوردی ئەڤینەکە کوردی حەزکردنەکە کوردی مزگین حەسکۆ خەڵکەکە ji Rojavayê Kurdistana li Şelhomiyê Debarata Mezgiyê bi dayîk bûye xwendina xwe zaroktiya xwe yî seretayî li wir derbas kiriye û qedandiye di navbera Şelhomiyê û Tirbespiyê de di sala 1966 da mîna penebereke Kurd berê xwe didê Almanya û li vir tê peneber lê tiştê herî barkêş got mizgîn ew qed û ew ziman û ew berhem û ew hevok bîr nekirin got bêhtir xwe pêş kir em vegerin ser zimanê Kurdî got zimanê Kurdî li welatê me Sûriya û xwe dizanin got zimanek nefermî got zimanekî qedexe bû ez dibêjim spas xwişka mizgîn mamosteya mizgîn gotekarî bû di evî zimanî biparêzî îro mizgîn Heskû xwedan 12 berhem rastî 12 berhem ne hindika kedeka pir bilind e mizgîn Heskû îro kesatiya Kurdistanî têkiliya kirin di helbesta xwe de di hûnana helbestê de di têkiliyên xwe de di helwesta xwe de ez dikarim bêjim di bexşaniyê gotayên xwe hem siyasî hem civakî yani ez bêjim ez heta sibe jî li ser mamoste mizgîn biaxivim ew ê hindik bî ji ber mizgîn kedekî baş kiriye xebatekî baş kiriye baş ev zimanê parastiye got dîse jî ez dubare dikim îro got mizgîn nimuneyek li Rojavayê Kurdistana ji aliyê jina Kurd ewan ez spasiya jina Kurd tevî dikim û îro ji min barkêşe got wisa jimarek mezin ji jinê Kurd li vir hazirin rastî carekiya pêşiya bû ez wisa bînim jinê Kurd îro beşdar dibin û hazir dibin spasiya we teva dikim her wiha hêladî jî mêrên Kurd spasiya we teva dikim got îro çi siyasetmedarin çi nivîskarin çi hezkiriyê wêjeyê ne çi hezkiriyê edebiyata ne çi hezkiriyê mizgîn Heskû ne rastî tev cihêrêzê ne hûn tev bi xêr hatin sersera û bi serçava hêjaya got em xwelek bêdeng bo pakrevanên Kurd û Kurdistanê û her wiha kesatiyên bo jiyana xwe terxan kirine di ber wêje û edebiyata Kurdî de û Sirûda Iraqî fermo Kesne bir Kurdin Kurdi cindibin